Kêfxweş im ku ez îro li Şamê beşdarî Mehrecana Çanda Kurdî ya ku bi serpiştiya Wezareta Rewşenbîriya Sûrî dibim ku ser dirêjeya pênc roja semîner, wêje, helbest û çîrok û şano û wesa jî ji feleklora Kurdî. Bêguman ev cara yekemîn e ku bi rengekî fermî li Şamê mîna van çalakiya li dar dikevin û nayê veşartin ku bandora wê bandoreke mezin e. Bandora wê bandoreke mezin e li ser çanda Sûrî bi giştî. Ji ber çanda Kurdî, filiklora Kurdî filikloreke zengîn e û dirêj e. Di encamê de ew jî perçakê ji perçê çanda Sûrî. Vejandina vê mehrecanê li Şamê û bi helkefta Roja Zimanê Kurdî a 15 Gulanê ku bîranîna roja derçûna yekem kovara Hawarê li ser destê Mîr Mela Bedirxan gavek li pêş e. Em hêvî dikin ku salên bên hîn gavên pêştir hebin û ber bi fermîbûna zimanê Kurdî ku bibe zimanê duyem ê fermî li seranserê Sûrî wek zimanê vî welatî li gel zimanê Erebî. Bi rastî ev pênc rojê me em turasê Kurdî diqedimînin, em gelkê kêfxweş in vî tiştî. Em çalakiyê me em ser şanewê Şamê diqedimînin. Em dixwazin turasê Kurdî pêşkêş bikin ji vî miletê hanê re. Ji ber ku zanibin turasê Kurdî çi ye û çi esasê wê ye û çawa tê qedimandin. Em turasê xwe diqedimînin wek strana, wek qiset û şiir, wek sînema, wek mesreh û axir jî dîlan. Bi rastî em gelekî kêfxweş in bi vî tiştê hane. Xilalê çend sala ye em ser şanoyê em kar dikin bi şanoyê. Em derdikevin, em keyf û dîlana kurdî diqedimînin, em folklor dişixulin, em tişta cem me heyî, heta îmkaniyatê cem me heyî em yani em naşî alemê dikin, em pêşkêş dikin ji alemê re. Bi rastî berî niha ev kêfxweşî ji me nebî li vê qasî, bes niha em gelekî kêfxweş in û xelk wile bi kêfekî xweş din, bi dîlan, bi reqs, kêfxweşî. Îro roja pênca bû ji mehrecana Rojên Çanda Kurdî. Rojeke gelekî dagirtî û zengîn bû bi folklorê xwe, bi kulturê xwe. Bi rastî ev yekemîn car e belkî bi vî rengê hanê di bin navê Wezareta a Çandê ya Sûrî li paytexta a Sûriyê li Şamê em wekî helbest, wekî çîrok, wekî çanda xwe, folklorê xwe em tînin ziman. Bi taybet dema rejîma a hatiye hilweşandin, wê çaxê her tiştê me li me qedexe bû, zimanê me, çanda me, kultura me. Îro ev gaveke pîroz e, em bihêvînin ku gavên din, gavên xweştir ku em kar bin wekî miletê Sûriyeyê em hevdû hez bikin ji ber ku welat bi hezkirinê tê avakirin.